Bale temaşevanên hêja ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser mijara biryara guhertina sîstemê xwendinê li dibistanên yên taybet bi Kurdên Kurdistana Sûriyeyê ku li Hewlêrê dimînin bi taybetî jî sentera bajarê Hewlêrê niha li stûdyoyê mamoste Ehmed Şeref mêvanê min e. Mamoste te bi xêr hatî. Biryara guhertina sîstem ku em bêjin ku nema tê de li gorî wê biryarê nema şagirtên Pola yekê ya seretayî li wan qutabxanan têne wergirtin. Pêwîst e ew qutabxe, ew qutabî ango ew şagirt li ser dibistanên yên Herêma Kurdistanê de werine dabeşkirin û li wên derê xwe tomar bikin. Çi em bêjin astengî ango kêşe di vê biryarê de heye heta ku dengvedanek de xelk nerazî bû li ser biryarê. Belê spas. Biryar bi xwe ne eno zaroka diherimên ji xwendinê tê ji mehna eno zarok bên herimandin ji xwendinê ne eno vî şikî ye. Belê. Biryar tê fêhmkirin eneho zarok demcî mujtemeê ê mehelî mujtemeê kurdî demcî zaroka din xastin zimanê kurdî yani biryar zarok sifa polê yek divê hesren zimanê kurdî zaravê soranî bixwînin. Belê. Taban ev yanî wesîleke yan terîqeke zarok hino hino sal bi sal niha îsal sala sifa yekê sala bê taban wê bê sifa yek û du, yek û du sê îla axirihî. Vê vê şêweyî taban zarok dem jî mujtemeê tê de yanî ana tê de ê peneberiyê tê de dibin û musteqbelen yan pêşerojê ew zarok dibin cizek ji vî ji vî mujtemeê. Yanî ziyan jê re nîn ji biryarê re weke ku tê şirovekirin li gor wan. Xwe nikare bê ziyan heye yan nîne. Ziyan nahîkî va ziyan heye eger ev zarok dibêje sê salî wê vegerê welatê xwe mesela vegerê Rojava. Eger vegeriya Rojava sîstemê xwendinê wê ser were guhorandin teban. Çawa were guhorandin? Hal vê dê bi şikilekî xwendiye mesela zimanê kurdî xwendiye zaravê soranî. Eger piştî em ê ferz dikin sê salî zivirî welatê xwe Rojava. Xwendin li wê rê çi şiklê? Li wê rê niha li wê rê jî xwendin nexuyaye bi rastî. Hindek erebî ye, hindek kurdî ye. Kurdiya em bêjin kurdiya latînî li wir tê xwendin haliyen. Beşekî mezin li herêma em bêjin Rojava yanî Kentonê Cezîrê. Vî şiklî teban eger zarok bîne vê dê ebedî çekî baş e. Wê dem jî mujteme bi û xwendin ew xwendin 12 salî wê bixwîne piştî 12 salî wê dikeve zankoyê de wê bixwîne. Mamoste Ehmed niha Saman Sîwelî gotûbêjê Wezareta Perwerde got ku di dema şeş sala de wa pêşwazî bêhtir li 3000 xwendevanên Rojavayê Kurdistanê kiriye. Vî 3000 xwendevanî di her sê dibistanan de xwendina xwe bi dayayî ne yan got dabeş bûn li ser qutabxaneyê Herêma Kurdistanê yan jî taybet bûn ê kempan. Xwe yanî xwendin zorbeyî yanî qismê mezin ji zarokê penaberê vêrê Kurdistanê qismê mezin li kempan e. Belê. Yanî qutabxaneyên ku qutabxaneyê Hewlêr em bêjin yan Duhokê tiştekî yanî cizek kêm e tu biqarênê qutabxaneyê ê kempa. Belê. Ê kempa cizê mezin li wir dixwînin. Xwendin esasî li wir e. Çar kempa tê xwendin, medreseyê mezin li wir in. Ededê mezin wa dane. Mesela medrese hene 2000 kes 2000 qutabî tê de dixwînin. Bêhna vê dê yanî sê quta sê qutabxane li Hewlêrê tu dabeş bike yanî nabe tiştek. Baş e Mamoste Ehmed çi hewl hatine dan da ku ev kêşe were çareserkirin? Her çend e di dawiya biryarê de ku hatiye bêje ez ê biryarê kamil bo te dubare bikim. Biryar tê de dibêje qutabxaneyên Rûbar Kobanê Lawend ku taybet in bi Kurdên Rojavayê Kurdistanê li navenda bajarê Hewlêrê ne. Polê yek nema werê wergirtin tê de û ew polê ku bixwazin xwe tomar bikin li ser qutabxaneyên dî werine dabeşkirin. Ew qutabxaneyê ku bi zimanê Kurdî weke hûn dibêjin hûn daxwaz dikin ku xwendina wan Rojavayê Kurdistanê wê bê kêşe ji wan re di pêşerojê de. Ji ber çi kar li ser wê ristê nayê kirin ku Bi azad in qutabxane li kîja qutabxanê werine tomarkirin û ne merc be ku bi zimanê kurdî. Kar heta çi astekê hatiye kirin û we çi hewl dane? Yanî ça baş bi vê vê mişkila henda ça baş baştirîn tişt bê kirin em muhawile bikin em bizavê bikin em çareser bikin innehu zarok azad be bi xwendina xwe de sewa kurdî yan erebî yan îngilîzî hinek hene zarokê xwe meselen çîn qutab meselen qutabxaneyê îngilîzî feredan hinek hene feredan tirk in usûla tirk in qutabxaneyê tirkî hene li Hewlêrê ê îngilîzî hene bes em bêjin ehlî ne. Sîstemê xwendinê di Kurdistanê de azadî tê de mamoste sîstemê xwendinê tu bi çi zimanî bixwînê azad in ji ber çi hûn kar li ser wê çendê nakin. Ê ça baş ez jî vê dibêjim ino tiştekî baş e ino xwendin bibe bi şeklekî azadî yanî. Yanî qutabî bixwaze bi erebî bixwîne, bixwaze bi kurdî bixwîne, bixwaze bi zimanê xwe bixwîne, eger tirkî be, eger çi be, bê şekl azad. Wek hemû dewletê alemê yanî. Niha tu her dewletê alemê, dewletê uzma hene bi elmanî dixwînin, her dewleta Swêsra fransî tê de heye, elmanî tê de heye, îngilîzî tê de heye, xwe tabî hur e, azad e çi bixwîne yanî. Eger yanî ça baş bê kirin di vê di vê mişkila he de ça baştirîn şit bê kirin neho xwe tabî hur be bi xwendina xwe danê. Ne tu bihesirêne wela bi vî zimanî bixwînî. Peywendî li gel aliyên peywendîdar hatiye kirin? Xwedê heta niha ilimê min jê nîne vê mewduayê neho peywendî hatiye kirin hatiye kirin. Baş. Gelek spas ji bo mamoste Ehmed Şeref ku li studyoyê mevanên bû.